Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana dibe sahabîkek zamanê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem de hebû, navê wî Elqeme bû. Sahabîkî genc bû, însanekî sofî bû, dîndar bû, Musulmanekî qenc bû. Vêje dibe nexweş ket kete ber mirinê de, pîreka wî li balê got la ilahe illallah, got eşhedü en la ilahe illallah, got Allah, Allah, dibe zimanî wî negeriya got ew jî pê re wilo kelîma şehadetê bênê la ilahe illallah bêjê. Çünkü sünneta wextê însanek tê kevê ber mirinê de yek li balê bêjê bê la ilahe illallah Muhammedun Resulullah eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sünnete goyek li ba wî însanê nexweş got bes sikrata de ya yek kelîma şehadetê kelîma tewhîdê bêjê da ew jî tekrar bike da îmana xwe nû bike îmana xwe xilas ke. Wêje dibe pîreka wî çiqa kelîma şehadetê anî kelîma tewhîdê anî zilamê wê zimanî negeriya. Wêje dibe hate ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah got zilamê min Elqeme çiqas kelîma tewhîdê kelîma şehadetê li balê zikir dikim zimanî nagerê nikarê bêjê. Dibe Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali û Selmanê Farisî û Ammar bin Yasir şiyan nemala wî got ka herin bê duruma wî çawa ya. Wêje dibe çûn dibe wa jî li ber serê wî got la ilahe illallah Muhammedun Resulullah eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah li balê kelîma tewhîdê û kelîma şehadetê gotin kir û nekirin zimanî negeriya. Wêje dibe hatin got ya Resulallah got zimanî nagerê. Pêxemberê me aleyhisselam got ma diya wî bavê wî sax in, gola bavê wî rehmet kiriye ema diya wî sax e. Dibe Pêxemberê me aleyhisselam got bakine diya wî. Dibe diya wî hat Pêxemberê me got ma tu ji Elqeme razî an nerazî. Gola ya Resulallah got kurê min heta nezewcî bû, heta bekar bû, heta li cem min bû, ez zehf jê razî bûm. Di emrê min de bû, biya min dikir, qencî bi min dikir, ji min re baş bû, lê belê piştî got zewicî bû xulamê pîreka xwe. Nema qedir da min, nema qîmet da min, yanî xebera min hew qîmet dayê de ez vêga jê ne memnûnim. Pêxemberê me got ma tu heqê xwe lê helal nake, wa kurê te nexweş e, got na wela ez lê helal nakim. Got çima? Got çimku di qarşê min de merhemeta wî kêm bûye, dilê min pê nexweş e, ji ber wilo ez lê helal nakim. Dibe Pêxemberê me aleyhisselam gote sehabiya got dara bênin û komek dar deyne ser hevdî û agir pêxin ez ê Elqeme şewitênim. Diya wî got ya Resulallah tê çawa kurê min li ber çavên bişewitênê, kurê min kezeba min e, wextê tu wî bişewitên ez îdare nakim. Pêxemberê me aleyhisselam got agirê cehenemê ji agirê dünyayê xerabtir e. Got mezêne tu lê helal nake wê kurê te kevê cehenemê. Ê madem kî piştî mirina xwe wê kevê cehenemê, bere li dünyayê cehenemê bibînê, belkî ezabê wî axiretê xefîflemîş bibe. Dibe wextê wilo Pêxemberê me got, dibe diya wî got ya Resulallah, got kezeba min e, çiqa xeta jî di qarşê min de kiribin, min lê helal e, heyra ez heqê xwe bûrtim, heqê min bere lê helal bê. Dibe Pêxemberê me dîsa sehabî şiyan nemala Elqeme, wextê got li balê gotin got la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Dibê zimanê Elqeme vebû, wî jî bi wa re tekrar kir. Malûm e însanek wextê têkevê ber mirinê, yek nebêje wî mirî bê ka bêje La îlahe îllallah. Çunkî di wê kêlîkê de zor dirûmê de ya, hişê wî tam ne serê wî ye, heye xeber ne go ne baş ji devê derên, yekê daîma ênê bîra wî, yekê bê La îlahe îllallah, Muhemmedun Resulullah kelîma tewhîdê, kelîma şehadetê, mirovê li balê zikir kê de ew jî bi yekî re çi bikê? Tekrar bikê. Bêje dibê hatin go ya Resulallah go zimanê Elqeme vebû yanî di wê nexweşiya xwe de wextê em jê li balê dibê La îlahe îllallah ew jî dibê La îlahe îllallah. Bêje dibê di eynî rojê de jî Elqeme wefat kiriye. Ji xwe nexweşiya wî jî nexweşiya mirinê bû, dibê gelek tê ve neçûye û ji vê dinyayê bar kiriye. Bêje Pêxemberê me aleyhîsselam cenaze nemaziya wî jî qildirmîş kiriye, ji sehabiya re halo gotiye. Gotiye însanê ku diya wî jê ne memnûn bê, emelê wî feyde nadiyê de. Yanî min li mêj kiriye, min rojî girtiye, ez çûme hecê, ez xêr û xêrata dikim, ez sedeqa didim, ev ê ne nêeteliye. Însanê misilman gereke diya wî û bavê wî jê memnûn bin. Alimê me sureklî tekrar dikin, dibê du gunehe hene, Xwedê Ezzewecelle wa guneha efû nake. Yek jê heqê dê û bava, Yek jê jî heqê îbada. Yanî te perê însanekî xwaribe, tu çiqa tobe jî bikê, erê toba te ji alîkî ve qebûl dibe ema ew heqê îbada narabe. Roja qiyametê tê çikê heqê wî bi limêja xwe bi rojiya xwe tê dê. Wextê diyayekî û bavêkî jî wextê ku li yekî helal nekin, roja qiyametê ew limêja te, ew rojiya te, ew heca te, ew zekata te feydê nadê te, tê ê avêtin cehnemê. Vije însanê misilman gereke mesaja Quranê baş fêm bike. Xwedê Eze we Celle di Qurana Ezîmuşşan de dibêj diya xwe û bavê xwe re nebe of. Wela tequl lehuma uffin yanî nebe of û daîma gereka tu ji diya xwe û bavê xwe re dua bikê, tu bê ya Rabbî tu rehmê li dê û bavê min bikê, çawa bi çûçkayî wa rehm li min kir, ez mezin kirim, ez yetam kişandin, Ya Rabbî tu jî rehmê li dê û bavê min bike, Ya Rabbî tu texsîratê wa de bibûre, Ya Rabbî tu meqamê wa alî bike. Yanî gereke tu çi bikê, tu daîma ji dê û bavê xwe re çi bikê dua bikê. Ya di dua Xwedê Ezze we Celle dibê Wewasseyna l-însane biwalîdeyh Me wesiyeta însana, me emrê însana kir, me got ji diya xwe û bavê xwe re baş bin. Çimkî Xwedê Eze we Celle dibê pêşî şukrê min bikin, dûv re şukrê dê û bavê xwe bikin. Erê Xwedê em xuliqandine, ema piştî Xwedê Eze we Celle em ji wî dê û bavî çêbûne, gereke em wê minetê, em wê qenciyê li ser xwe bibînin. Dê û bavê me em mezin kirine, tab û eziyet me re dîtine, heta Xwedê Eze we Celle dibê diya te, yanî wextê bi te hemle bûye, Daîma barê wê giriran bûye, siqintiyê wê zêde bûne, heta te aniye dinyayê gelekî siqintî û eziyet dîtine û bi ser de te şîr daye, binê te paqij kiriye, te mezin kiriye, gereke tu wê qenciyê ji bîr nekê. Vêga di heştê mehê de sekiz mayîsê de anneler gunî heye. Însanê çikin hediya wê çin hediya ji diya xwe û bavê xwe re kirin. Wê bê wela îro roja dayîka ye, wê çin hediya kirin, wê dine diya xwe veya wê telefon kin wê bê yadê roja te yî dayîka pîroz bê ema ew zarok eceba diya xwe memnûn kiriye, bavê xwe memnûn kiriye. Yanî di îslamê de Her ro roja dayika ye, her ro roja bava ye. Gereke însan diya xwe û bavê xwe ji bîr neke. Însan Xwedê çimkî emrê wî kiriye, gotiye ji dê û bavê xwe re nebe of. Heta di sûretê Loqman de Xwedê Ezze we Celle dibê got diya we û bavê we kafir bin dahî, ne misilman bin jî dahî. Ji wa re merhemetlî bin, ji wa re şefqetlî bin. Pîrekek hatiye gotiye Ya Resûlallah diya min îman neaniye, ma ez qenciyê pê bikim? Gotiye pê bike. Se'd bîn Ebî Weqqas pir hij diya xwe dikir, divê diya wî got got ji misilmantiya xwe vaz geçmîş nebê, ez nan naxwim, îje dibê goya dê wela sed rihê te, hezar rihê te jî hebê, eger gotibê wela vegere kufrê, ez nage vegerime kufrê. Ema ez dîse kurê te me, ez ê dîse ji te re qenc bim. Ji Xwedê Eze we Celle dibê ku diya û bavê we kafir bin. Yanî îmanê bi Xwedê neyênin jî gerek ew ji dê û bavê xwe re çi bin? Qenc bin. Îslam vê terbiyê didê me, vî ehlaqî didê me. Bije însanê musulman eger ku bixwazê di sekeratê de karibê kelîma şehadetê bixwazê ku bênê û kelîma tewhîdê bênê û Rebbê xwe ji xwe razî bikê, gereka dê û bavê xwe jî ji xwe razî bikê. Heta di kitabekê de min dît, dibê roja qiyametê Xwedê Eze we Celle dibêjê Cebraîl dibê here cennetê ka meyzêne duruma wa çawa ya. Dibê çi? Dibê ya Rebbî duruma wa zehf xweş e, memnûn in. Dibê ka here cehenemê. Dibê çi cehenemê? Dibê li wê dirê wextê ku li cehenemê digerê, melûm e melayîket di çeşîtê we hene. Melayîketê rehmanî ê ku çine cennetê xweşik in. Ema melayîketê ku li cehenemê gorev dikin ewana kirh in. Ji wan re tê gotin zebanî. Vêje dibe yek Cebraîl dibînê di meyzênê ku nûranî ye î xweşik e, dibê bi xêra xwe ka here derdê min ji pêxemberê min re bêje ez cehenemê de me, ez hew îdare dikim, bera ji vê cehenemê derkevim. Vêje dibê wextê ku tê ba hizûra Xwedê, dibê ma ehlê cehenemê duruma we çawa ye, dibê ya Rebî wela duruma we perîşan e. Dibê ma kesekî wesiyetek, qewêtîkek te nekir? Dibê wele yekî ji min re got, got ji pêxemberê min re bêje bere min ji vê dê xilas kê. Xwedê Eze we Celle dibê here wê emanetê bigihêne xwediyê wê. Cebraîl tê ba pêxemberê me aleyhîsselam, tê dibê wela yekî ji ummeta te di ezab de ye, yanî gotiye min ji vî ezabî xilas ke, dibê pêxemberê me aleyhîsselam çê hizûra Rebbê xwe, cem erşê Rebbê xwe diçê secdê, Xwedê Eze we Celle dibê pêxemberê min serê xwe rake. Tu çi ji min dixwazê? Dibê ya Rebbî yekî ji ummeta min di cehenemê de ye, ez dixwazim ku ji cehenemê derê. Xwedê Eze we Celle dibê ne ji bo gunehekî min xistiye cehnemê, ne ji bo ku cezaliyê min wî xistiye cehnemê, ji bo ku bêemriya diya xwe kiriye, qedrê diya xwe negirtiye, diya wî heqê xwe lê helal nekiriye, min ji ber wilo wî xistiye cehnemê. Bo diya wî lê helal kê, ez ê wî ji cehnemê derxim. Dibê Pêxemberê me aleyhîsselam çê ba diya wî însanî, dibê wela kurê te cehnemê de ye, di ezab de ye, di îşkencê de ye. Wî efû bike da Xwedê Eze we Celle wî ji cehnemê derxê, heqê xwe lê helal ke. Dibê ya Resûlallah, dibê wela ez heqê xwe lê helal nakim. Dibê dinyayê de ti qedr û qîmet neda min, daîma kezeba min şewitand, bêemriya min kir, qencî bi min nekir, ez vêga heqê xwe lê helal nakim. Pêxemberê me eleyhîsselam, Erê dibê tu heqê xwe lê helal nakê, wî bide xatirê min, ji bo min wî efû bike. Dibê deng tê pêxemberê me, dibê heta ew dayika wî ji qelbê safî lê helal nekê cennet jê re nîna. Bije pêxemberê me aleyhîsselam dibê ya Rabbî ka perdê hilêne bere ev pîrek kurê xwe cehenemê de bibînê bê rast e wê kezeba wê wê qebilê naqe yanî wê wê kezeba wê wilo hişk bê wê ya nehişk bê yanî hew qasî wê qelbê wê hişk bê. Bêje dibê Xwedê Eze we Celle perdê dihilênê, dibê wextê ew pîrek kurê xwe dibînê û dimêzênê bê çi halî de ye, hêstir çavê wê têne xwarê, kurê wê jî wextê wê dibînê, dibê yadê, dibê dinyayê de wextê strîkek dikete piyê me de, ti ser me te qareqar dikir. Te nedişt go germ bidê me, serma bidê me. Te daîma ji devê xwe derdixist devê me de. Çawa te bihîstiye ku ez cehnemê de me û tu min efû nakî? Dibê diya wî gotiye min te efû kir, gotiye pêxemberê me gotiye ya Resûlallah şefaetê bike bere kurê min ji cehnemê derkeve. Îca dibê Xwedê Eze we Celle gotiye zaten min ji bo te wî xistibû cehnemê, madem kî te qelben wî efû kir, min jî min wî efû kir, dibê pêxemberê me aleyhisselam wî ji cehnemê derdixê, dixê ava heyatê, laşê wî carke dî şîn dibê û wî dixê cennetê. Bêje gelê musulmana, însanê musulman gereke mesaja Quranê di xwe de tetbîq bike, gereke ji dê û bavê xwe re qenc bê, ji wa re şefqetlî bê, ji wa re merhemetlî bê û ji wa re dua bike, Bê ya Rebbî çawa piçûçkayî dê û bavê min merhemet li min kirine, ya Rebbî vêga di îxtiyariya wa de, ya Rebbî tu jî rehmê li wa bike, gereke yek çipkê ji wa re dua bike, îtaeta wa bike, qenciyê li wa bike, rehmê li wa bike, yoxsa ew misilman bi îbadetê xwe jî Nikare here cennetê. Eger dê û bavî jê re dua nekin, di vê dinyayê de îfleh nabe. Ji ber wilo însanê misilman gereke çi bike ji diya xwe û bavê xwe re qenc be. Eger yanî salê carekê jî însan dê û bavê xwe bêne bîra xwe, diya xwe bêne bîra xwe, Ew jî gelîşmek e ema ev ne ehlaqê îslamê ye. Ehlaqê îslamê gereke însanê misilman daîma li ber dest û nigê dê û bavê xwe bê, ji wan re qenc bê, ha wî çaxî ew misilman misilmanekî qenc e. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.